Hevalê me Mihemed Badîl li gel rêveberiya kampa Holê Cîhan Henan rîportajek çêkir di derbarê berferehiya vê operesyonê û rewşa tevlihev ya ku di demên dawî de li kampê de çêbûye. Em bi hevdir lê guhdar û temaşe bikin. Niha yanî ji xwe ev du roj ev operasyon hatiye destpêkirin yanî sedemên lidarxistina vê operasyonê çi bûn ji xwe berê dihat zanîn ku ew operasyonê dihatin lidarxistin şaneyên DAIŞ'ê tevger û kuştin dihat kirin. Îro ev operasyon sedemê wê çi ne mirov dikare bêje? Niha beyana a YPG û a Asayîşê xuya bû tê de diyar bû ku operasyon ji bo parastina tewaqimê îxasî ne, kesên ku derbas kampê dibin kar dikin û tevlî wê jî ku ji bo ev zarokên ku cerd bên eşbal el xîlaf ê ku bûne nifşekî ne. Cîlekî ne ku tên perwerdekirin ser fikir û ramanê DAIŞ ê ku nema di kampê de dikarin bibînin. Yanî pirsgirêka dikin, merkeza dişewitînin, ciya xera dikin. Ca ji ber wê ev operasyon ji bo ev zarokên ku nih mezin dibin di umrê eşbal el xîlafê de dibê helik ji wan re were dîtin. Beramij îade tehîl werin dayîn, ev zarok ji wan re helik were dîtin. Ev hel dibê giştî kesên ku manî. Tevlî vê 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 helê bibin yanî ne em tenê berpirsiyar in mujtema duwelî heye yanî manî bi vê zarok na ev zarokê ku li ser vê fikrê mezin dibe dema pêşê de bibin xeter ca ji ber wê dibê dema pêş de ev beramicê îadet teehîl hebin merakizê teehîl hebin ji bo ji bo vê zarok na. Baş e niha em bi taybet behsa beşê biyanî dikin jinên ku biyanî ne zarokên wan li ser hişmendiya DAIŞ'ê hatine perwerdekirin û me dît ku amûrê jî yanî em dizanin hêzên koalîsyonê jî Di nava vê operasyonê cihê xwe dil. Niha te behsa aliyên navdewletî kir. Niha çawa danûstandinê we bi wan re ez bawer im şandeyek berî sê rojan derbasî nava kampê bû. Ew çawa li vê dinerin? Yanî em ji nirînê wan jî wena ne. Ino ev kesên di vir de bi hacetî beramcê îadet tehîl in ji bo ji vê ji vê zihniya muteterrîf xilas bê. Ema aliya wê çi ye, kî xwe bidê ber, kî deam bike wisa tiştekî zelal tune ye. Gelek kesên ku em bi wan re nîqaş dikin em ji wan re nirînê xwe dibêjin yanî ev kes xeter in ji vir derkevin herin ku derê wê bibin xeter li ser û derê û halî hazir aniha li vir in yanî. Erê rast li ser vegerê hat nîqaşkirin yanî hela yekemîn ewlewî ser birnamîca giya ku gerek ev kes vegerin. Bes aniha halî hazir venegerîn li vir in. Ca ji bo ku ew aniha li vir in çi ji wan re gerek e? Ji wan re gerek e beramicên îadet tehîl bin, beramicên ku werin pêşkêşkirin ji bo ev zarok di bîakî ne di vê kampê de werin jiyankirin. Bîa kampê bîakî zirarê digînê vê zarokna. Tevlî ku ku ew bi esasa wan binya wan muteterîf e. Te di kampê de jî hiştin zêde teterif dibin. Ne tenê zarok dayîk jî dibê beramicên ji wan re werin pêşkêşkirin ji bo vê zihniya teterif xelas bin. Ji ber ev bo heft sal wê wê heya kênga di vê di vê wed'î di vê cewî de werin jiyankirin yanî. Niha îro çi xwend li kampa Holê mane kesên ku em bêjin kesên biyanî û kesên ku niha ji dervî Sûriyê û Iraqê? Yanî giştî kamp nêzî 26,000 kes e, gor Qaedet Beyanat al Cema û li cem Umam el Mutehîdê di beşê biyanî nêzî 6000 jin û zarok ji 42 cinsiyan e.